welatperestane heta roja îro. Cara ewil sala 1920 hat damezrandin aliyê Cemiyeta Alî Kurdistan ve li sala 27 şoreşa Agrî îtîmad kir û Cemiya Xweybûn îtîmada vê ala pîroz kir. Di sala 64 de Cumhuriya Mahabad li ser dewairên hikûmî yên Cumhuriya Kurdistanê bilind kirin. Kurdistana Îranê sala 46ê piştî herifandina Cumhuriyetê Pêşewa Qadî Mihemed ala Kurdistanê teslîm Barzaniyê Nemir kir û ev al ma bilind kirin tevayan şoreşên Kurdistanî de şoreşên Berzan heta bê şoreşa Eylûlê û şoreşên Gulanê û şoreşên Serhildanê û heta wekî roja îro li ser tevayên bînayetên û dewairên hikûmî yên Kurdistanê bilind kirîne ma ala miletê Kurd û babê netewa Kurd ev al parast û da dest vî miletî û ev milet jî emanet di bin siha wê de tevaya sînorên Kurdistanê rojên bêdayî biparêzê wek çawa pêşmergên qehreman li şerê dijî Daîş de li ev milet jî emanet di bin siha wê de tevaya sînorên Kurdistanê rojên bêdayî biparêzê wek çawa pêşmergên qehreman li şerê dijî Daîş de li sengerê Kurdistanê de bilind kirin û li şerê dijî Heşdê de bilind kirin em bawerin rêya vê rêbazê û rêya vê alê ev al wê rojê werin tevaya Kurdistanê de bê bilindkirin û bibe ala Kurdî û ala miletê me ye em amade ne her wextî wek endamê Partî Demokratî Kurdistanê Sûriya em dixwe dibin siha vê alê de bidin kuştin û bidin şehîdkirin ji ber ev al mînê bilindkirin.